Dema me xweş be temaşevanên hêja bi dosyeke taybet vê carê jî me xwest em taybet nava vê dosyaya xwe de behsa berxwedaniya zindana Iqtanê bikin ku tê de şervanên YPG, YPJ û QSD her wiha tê de hin welatî jî hebûn ku li wê derê berxwedanî û têkoşîneke bêhampa dane meşandin. Ji xwe piştî ku êdî ji zindana Iqtanê derketin jî careke din berê xwe dane Kobanê li wê derê jî Zêdetirî mehekê di nava dorpêçê de man, tevî zor û zehmetiyan jî berxwedaniyeke bêhampa dane meşandin. Anha jî şervanek li cem ne ku ew jî bi xwe zêdetirî şeş rojan di zindana Iqtanê de maye û piştre jî êdî berê xwe daye Kobanê û mehekê di nava dorpêçê de maye. Birêz em we spas dikin ser vê derfetê. Weke şervan hûn jî di zindana Iqtanê de bûn. Li wê derê berxwedaniyekî çawa dihate meşandin? Dem baş dema we xweş bê. Destpêkê em sersaxiyê ji malbatê şehîda re dixwazin û em bi hêvî ne ev girtiyê me jî werin berdan em ê wê caxê kêfxweştir bin. Yanî destpêkê em rastî em li Reqayê bûn. Teyt em li Reqa me Reqa kar dikir. Ew mişkile derketin, ew astengî derketin, ew kemîn çêbûn, êrîş ser me çêbûn. Yanî hevala got xwe bikişênin. Yanî me xwe kişand kişand em zêde taybet heval heme hatin milê hepsa Iqtana. Teyt navbera hepsa Iqtana û Reqayê de Yanî mesafe de kekin e. Li wê derê rastî em ketin wê derê de, destpêka em ketin wê derê de dora me heme torpêş kirin, yanî heme dora me girtin. Rastî me got me got xelas yanî ev ev roja me yê dawî ye yanî ew çi hevalê di wir de bûn, çi kesê di wir de bû yanî ew fikra in û got derkevê û in wayê derkevê û vegerê malbata xwe bibînê û vegerê rojane re karê xwe bibînê. Ew na hemika yanî her kesî ji bala xwe avêt û in û ev tişt çûye xelas nemaye. Yanî me me dît yanî çiqa dora me girtibûn yanî bi sîlahê giran û bi va drona û û bi racîmata û bi şêlkaya her tiştî dora me heme girtibûn. Me got xelas û em jî rastî mesela yanî dora me girtîbû û di nava me de jî ev ev hebisçê gi di nava zindanê de heme jî çete bûn. Yanî hûn bi xwe zanin hepsa Aqtana hepseke mezin bû yanî zêder hezar kesî heme çete tê de ye. Ev yanî ev jî bi xwe ji mer dibû in weke astengî Yanî dervî me çete bû û nava me de jî çete bû. Me nema zanîbû ka em ê çilo bikin. Rastî heval wê derê hebûn. Yanî hevalê rêveberiyê, asta jor giştî li wê derê hebûn. Wana em jî me got em çi telîmat û çi biryarê bidin em hazir in ji wê yekê re. Yanî hûn biryara şer bidin em ê şer bidin, hûn biryara hûn çi biryarê bidin em ê bidin. Bes mesela in û em yanî xwe istislam bikin in û ji va kesa re in û werin me bi dest bigirin em vî tiştî qebûl nakin. Ji ber ku yanî Hûn bi xwe dîtin yanî ka niha çi bi serê esîra dikin, sêr bê wan nake şehîd xistine, yanî çi mesîrê wa ye em nizanin. Yanî me biryara şer danîbû pêşiya xwe rastî. Rastî rojine nexweş derbas dibûn. Niha di zindanê de ji te re bêjim yanî çiqa rojê nexweş bûn, rojê nexweş bûn. Yanî rastî ne xwarin hebû, ne yanî yanî ga hedekî av nema, nan nebû. Dema xwarin li wê derê nema, av li wê derê nema. Ez bawer im gelek rojan jî hûn li wê derê bê xwarin û bê av bûn. Wê çaxê tevî berxwedaniyê jî wê çaxê hestin çawa dihatin we? Rastî niha ew xwarin nebû, ew yanî ew tiştê heme nebû. Em di wê em di wê astengiyê de tişta dihate bîra me tiştekî em pê tenê kêfxweş bûn û dema me berê vegeriya. Yanî belkî tê bîra te dema 2011 û 12 ew rihê hevaltiyê, ew ew inu te dît inu ew hevalê te ê kêleka te ev kes wê şer bike. Yanî kesê hatin hepsa Aqtana rastî ê kesê serê xwe danexistin û ji bo berxwedaniyê hatin û yanî qet baz nedan û ev nake te fêm kirin û ev kesê bi te re yanî ji rastî bi te re yanî ji kurdê wê û ji erebê ê bi me re yanî tenê ne em hemû kurd tenê tê de bûn jî yanî hinek hevalê me yê ereb jî me re hebûn rastî yanî me pevre mewzî digirtin yanî ew dihat dema dihate bîra me dema 2012 û 13 ew rihê hevaltiyê ew hevaltiya kevin Yanî em pê difikirîn em dê meselen wa Reqa çû, Dêr çû, bes dîsa em dihatin me digot dê yela hema em vegerin coxrafiya xwe dîsa ew demê berê. Yanî di mewziyê de qetek nan heba me nê teqsîmê xwe her sê çareka kiriba me nê her yekî qetek xwariba. Yanî ew rihê hevaltiyê tenê xweş mabû inu em tê de mabûn. Yane wekî dî mesela inu Reqa ew na çû yanî çû çû meselen cihekî bênamûsa bû çû bera herê. Bes ya muhim hevalê me ê ge em bi wa re bûn Yanî rihê hevaltiyê ew rihê hevaltiyê xweş dihate meşandin bi rastî em pêkev xweş dibûn. We zehmetî çawa li zindana Axtanê dikişandin tevî ku êrîş bi ser we de dihatin ez bawer im gelek caran jî me dîmen dîtin li wê derê tiştek tune bû hûn bixwin we peyamin dişandin jî lê tevî wilo jî tu kes bi hewara we ve nedihat. Zehmetiyê me dikişandin rastî zehmetî çi bûn yanî destpêkê êrîş. Êrîşê ser me dihatin rastî êrîş ne giran bûn. Yanî zaten ew sîlahê dihate şixulandin sîlah ne giran bûn şixulê Tirkî bûn ka bi şixulê kûdê bûn em jî rastî nizanin yanî drona piranî drona yanî drona te nikarîbû derkevê. Dron rojane 10 dron 20 dron yanî xwe teqandin milê hepsê de. Yanî wa dixwest ew belbelekê çêkin ku wa hepsçiya yanî biherikênin ew jî ji nava hepsê re bin. Yanî rastî carkê du wa hepsçiya derî şikandin bi zorê hevala yanî ew der çê kirin. Hinkî îro dorpêç kirin bi ser hev dianîn komî ser hev kirin hinkî hedandin. Yanî hepsçî jî birçî diman rastî ji ber wê yekê hinekî wilo heyecan bi war çêdibû. Mesela çilo bû hevalê me pîşiya me birîndar dibûn. Şehîd ketin rastî hinek jê heval nema me re man meselen hingî xwîn rijiya kesek tune bû wa tedawiyê bike dektorek tiştek tune bû yanî hevalê te li pêşiya te şehîd dikeve rastî zor e zehmet e. Ê vêce tu ketibûyî rewşeke şer de meselen tu ketibûyî rewşeke şer de me heme meselen me gotibû em ê şehadetê ne yanî çilo hevalê me şehîd ket em ê jî şehîd bikevin yanî min zû ew baweriya inu em bê wela em ê derkevin wela wê tehaluf were wê nizakî were tune bû yanî me çiqa Ev hevala dîmen dişiyandin inu xwarin nema inu em yanî quwetek di vir de ye zêde 800 900 kesî di vir de ye heme mane di vir de û yanî biryara inu em xwe îstîslam bikin tune bû. Yanî diyar bû inu em ê heme ya em ê şehîd bikevin ya em ê bi ser kevin. Dema ku hûn bi xwe li Reqayê bûn we ber xwe dida, şer li wê derê rû dida, hûn ketin nava kemînan de li wê derê yan na? Rast e, niha li milê Reqa destpêka wê nake em ketin nava kemîna de. Ji ber ku kemîn çilo derket meselê Reqa. Meselê Reqa yanî em ketin milê kesrata wa nake de. Elesas ev kesin ê ev ê bi me re hebûn ê ê milê Reqa wa nake. Elesas em herin nîzîka 500 600 eskerî li wir heye. Yanî em derbasî bûnê de em deh esker tenê mabûn ew kes ew erebê wê derê heme baz dan. Yanî heme me zanîbû me digot yanî Çilo mabê belkî sed du sedek mabê bes em giyan wî astê em me meyzan gi yek insan ji wan nemaye. Ji der vî wilo jî sîlahê me heme biribûn û wa jî baza bû bi vayê dî re êrîşî me dikirin. Yanî me xiyaneta herî zor me di wir de dît rastî. Xiyaneteke yanî gelkî zehmet bû. Ew tiştê me teweqa nedikir ti carî inu reqa wilo li me werê vî bi bi vî vî awayî. Rastî em meselen kesrata em ketin kemînê de yanî retlê wa hate baliyê me de bi zorê me xwe xelas kir heta me xwe anî vî milê cisir vî milê dî me cisir fecira me got deyla em ê xeta xwe bikin cisir û vî milê de. Dema wê demê de jî heta gi roj diqulipî te dît ji nava reqa bi xwe radibûn. Yanî bajarekî xayîn e bajarekî em qebûl nedikirin. Yanî ji wek qat tiştê gi hevala ji wa re kir û ew qat tiştê gi meselen ev hevala her tişt alê reqayê re kir û talî Ev qa xiyanet me re kirin yanî heta me nuqtek digirt te dît ji pişt me ve dihatin ji nuqteke dî ve me yanî medenî bûn yanî diyar dikirin û wana berê xwe hazir kiriye ji vî tiştî re. Ewela gi fîşek teqa yanî cehde wa jî raşte sîlahê xwe û ew jî himberî me re bûn. Yanî sê cara em ketin nava Reqayê de em derketin yanî hevalne me carekê di wir de man navendê de em çûne bi wa ve me derxistin bi zorê pey wê re em hatin yanî dayika endamekî me li wir mabû em dîse pê ve çûn heta me ew jî ji nava Reqa derxist yanî rastî em Çavê me derket. Ew dayik jî feqîrê me re hate heta hepsa Aqtana. Yanî zo zo zor kişand bi rastî. Yanî meseleyek reqa hemû bû bû kemîn û û êrîş û hemê bi sebeba xiyanetê rastî. Yanî ew miletê reqa xiyanet me re kir ji ber wê yekê em giyan vê astê. Weke şervan peyama we ji bo we xayînan çi ye? Yanî peyama me wê ji bo we xayîna çilo bê. Niha însanê xayîn ji xwe çi jêr bêjê jî pêr ferq nake. Yanî xayîn însankî xayîn însankî xwe bifiroşê yanî tu çi bêjê dê jî feyde nake. Bes yanî em bi hêvî ne yanî ev kesê me mayî ji kurd ji ereba yanî çi kesê mayî yanî em destê xwe bidin destê hev weke dema berê. Yanî çilo 2011 û 12 wa nake ew dema şoreşa rastî bû. Yanî ew şoreş te fe'len te şoreş te ew nake te dixwest inu tê serkevê. Yanî ew şoreş ya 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 hebûnê û nebûnê bû. Ew em dixwazin yanî em vegerin wê astê û em niha ber xwe bidin û yanî em xwe vegerênin dîsa sîstemeke nû inu ji ber ku niha hîn şer xelas nebûye. Rast e niha dibê îtîfaqî çêbûye ma îtîfaqî çêbûye rastiya wê çiqas e jî em nizanin. Yanî niha va ev qeyesîrê me hene hîn heta niha nehatine berdan ew ji dimnê îtîfaqiyê de dê ka heta niha tiştek çênebûye. Yanî gereke em ev hevalê me hemî şiyar bin yanî nebê wela xelas rahetîk çêbû Em ê em ê vêce xilas serê xwe deynin rûnin. Na, çi kesê zanîbê qilêşê ya sîlahekî biteqênê gereke tevlî vê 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 rêxistinê bibe û şerê xwe bike. Yanî niha mesela şerê me yê hebûnê tunebûnê yanî niha Qamişlo, Dêrik ev me mintîqê me yê Kurda taybet yanî wek em bêjin xeta me yê Kurda yanî ev ne hemû di xeteriyetê de ye. Yanî me hemika me bi çavê xwe dît li milê Swêda çi kirin. Yanî me zê kesê Swêda tiştek bi wan nekiribûn. Wilo li wa kirin vêce ê me kurda kîneke wa kevin navbera me wa de heye. Yanî gi tê kevin milê vî milê de vî milê Qamişlo vî milê me yê Cezîre de rastî wê yanî milet biêşênin wê me biêşênin. Yanî gereke çiyekî gi garîbê rajê qilêşekê rabê xwe rabê ser xwe û vê berxwedaniyê bike û bi meselê wekî dî wela kî şaş e û kî ne şaş e nefikirê. Xelas mesele hebûn û tunebûnê ye. Di dawiyê de weke şervan. Ji xwe hîna jî hûn berxwedanî û têkoşîna xwe berdewam dikin, sozê we ji bo rê hevalê we û şehîdê we çi ne? Ê bi Xwedê sozê me ji bo hevalê me, sozê me em ji xwe em vê xetê bernadin. Yanî yek jê xeta me yê yekemîn in û ev şehîdê me, hevalê me ê di pîşiya me şehîd ketin wextê ku em ji dev jê berdin, manayê em îxanetê bi wa re jî dikin, bi malbatê wa re jî û em bi xwe re jî dikin. Yanî kesek hevalekî te ye di ber te de şehîd ketiye. Meselen tu wî mewzîkê de poşer kiriye li pîşiya çavê te şehîd ketiye. Yanî me dîtiye li pîşiya me çilo birîndar bûye di wê xwînê de ew xwîn dirijê û heta ku ew xwîn namîne di laşî ziwa dibe û şehîd dikeve. Yanî ka ez ê bi çi ez ê bi çi hêstî ez ê ji dev vî kesî berdim, ez ê ji dev tozayî berdim. Yanî wî jî û bi malbata wî jî yê sibe ew zarûyê mezin bibe bê ma ne tu jî hevalê bavê min bûyî ka te çi kir jê re. Yanî ez ji te nabê ez nikarim wela Rojava biherirînim bes tişta ser xwe ez ji vê sozê bernedim û ez xiyanetê bi şehîdê xwe re nekim û bi bajarê xwe re bi welatê xwe re bi kurdê wê jî û bi erebê wê jî û bi seryanê yê re jî. Ji xwe piştî ku hûn ji zindana Aqtanê hatin jî we berê xwe da Kobanê. Ji xwe Kobanê jî heta aniha di van kêliyan de bajarekî dorpêçkirî ye. Li wê derê ji xwe hûn jî li kêleka gel bûn, we berxwedaniyekî çawa dameşandin? Ji xwe li Kobanê jî careke din em bêjin gelek pêdiviyên jiyanê li wê derê pir kêm bûn û gelê wê derê jî pir zor û zehmetî dikişand û weke şervan jî we pir zehmetî li wê derê kişandin. Rastî piştî em ji hepsa Aqtana derketin em nizanin berê me li ku derê ye jî em nizanin. Hevala ku va em ê derkevin me jî xwe eyar kir em ê derkevin. Berê me got em ê bidin Kobanê, Kobanê di Hîsarê de ye. Rastî em me berê xwe da Kobanê. Me got me got em hûn em ji vê derê derkevin. Em ji vê derê derkevin ku derê berê me bidin ku derê em hazir in. Zaten em şervan wextê ev çekê ha ev rextê ha me raştiyê de manayê berê me bidin ku derê em hazir in. Û em kêfxweş bûn ji rastî em çûne Kobanê. Yanî mesela ê me yê Cezîrê bes belkî hinkî ew hîsar serê tune bû yanî zêde me bala me nedikişand. Bes meseleyê Kobanê rastî bala me dikişand em pê aciz dibûn. Em çûn berê me dane Kobanê destpêkê rastî milet derket Pêşwaziya me rastî kêfxweş bû. Yanî milet yanî telwadmeyzan hêsir rondik çavê we dihatin xwarê yanî îro dîtin ew quwet hatiye bajarê we û bajarê we teyî çiqasî yanî hatibû hîsarkirin ji milê çeta de jî û ji milê yanî lojistîkê de ji yanî tiştek tune bû bajarekî bûbû îro bêdeng yanî te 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 nema zanîbû tu çilo bikî rastî em çûne wê dê rastî miletê Kobanê pêşiya me rabû û yanî tişta cem we hebû di qediman de yanî Çi çi dest wa diket danîn ji me re, yanî bi wa ve jî û bi rêxistina me ve jî. Her du ka yanî di qediman heta ge ev hîsar heta vê deqê jî hîsar e. Yanî tişta ji sêwa derdiket ev bû feqîre. Û te dît yanî dema ewil destpêka em çûn her penc çar rojê ewilî pênc rojê ewilî şer bû li wê derê. Dîsa li wê derê jî me mewziyê xwe girtin, dîsa li wê derê me berxwedaniya xwe temam kir heya piştî wê ew hudne çêbû û îca ro bi ro rewş baştir bû. Li wê derê li Kobanê gel û şervanan bi hev re peyamên bi çi awayî didan? Niha li Kobanê rastî meseleyê gel û şervana nemabû. Her kes bûbû şervan. Yanî belkî me dît ême belkî rastî em ne li vê derê bûn bes me li milê Cezîrê jî dît yanî ji zarokê deh salî û 11 salî raştibû qilêşê Ta bi xitiyara û bi jina. Li Kobanê jî eynî ew salfe bû. Yanî te mesela te gotiba ev şervan e, ev medenî ye, ev kes tune bû. Dikanê her kesî girtî bûn, şixul tune bû. Yanî mesela feqîra di rewşeke de bûn rastî û berî niha hatiye serê we. Yanî 2014 15 tê bîra we nakê ev ev rewş hate serê we yanî çi ezab dîtin yanî çiqa çiqa mecazir wê derê çêkirin. Ê ketine wê wê baweriyê de in û ev berxwedaniyê nekin dîsa ev çetê bênamûs dîsa werin Derbasî wê dê bibin wê dîsa ew qetil'am çêbibe. Ji ber wê yekê her kes bûbû şervan. Yanî Asayîş, QSD, YPK kes nemabû. Her kes şervanê ji bo berxwedana Kobanê mabûn. Em we spas dikin ser vê derfetê û em sersaxiyê jî ji we re dixwazin. Em hêvî ne ku dorpêç li ser Kobanê were rakirin û çi kesê ku hatiye esîrgirtin jî ew jî vegere malbata xwe re. Înşallah. Em jî serkeftinê ji bo we dixwazin. Belê temaşevanê hêja anha jî em li gel şervanekî din in ku ew jî bi xwe li zindana Aqtanê bû. Ez dixwazim serî wê pirsê jê bikim. We çi li zindana Aqtanê jiyan dikir? Destpêkê em spasiya we dikin. Rastî dema em li bajarê Reqa bûn, em gihîştin hepsa Aqtanê yanî di milê di heme milî de yanî wek hîsarekî yanî pir pir teng li me hate meşandin. Di hepsa Aqtana de yanî lojîstîk cem me kêm bû. Hevalê me jî birîndar diketin, pir hevalê me jî şehîd diketin. Textor nîbû ku wan mualece bike yanî em rastî em şeş roja em di bin hîsarê de man her roj bi keşf bi obîsa yanî êrîşî me dikirin. Ama di heman demê de jî dema me hevalê xwe dît û dema me moralê hevalê xwe jî dît moralê me nedişikest bileks yanî. Dema ku we dît hevalê we li ber we şehîd ketin an jî birîndar dibûn wê çaxê hêrsekî çawa li ba we çêdibû? Rastî dema hevalê me jî pêşa çavê me jî birîndar dibûn, hevalê me jî pêşa çavê me jî şehîd ketin yanî ew rastî tiştekî pir êş bû. Em nikarîbûn jî tiştekî ji wan re biqedimênin yanî textor nîn bûn, tiştê tenduristî jî kêm bûn rastî. Hêrsê me yê întîqamê jî bilind pir bilind dibû. Me dixwest hema ku hevala jî wek biryarekî ji me re bistênin me karîbû di wê hepsê de jî di meha de jî ber xwe bidin. Bûyereke herî bi êş ku li zindana Aqtanê bi te re çêbû çi bû? Ku te li pêşiya çavê xwe ew bûyer dît. Bûyerê herî bi êş min pêşiya çavê xwe dît dema em di hepsê de bûn. Hevalê me hevalê me yê birîndar çêbûn. Rastî ew hevalê birîndar jî ne textor hebûn wan mualece bikin ne derman hebû ji bo em karîbûn wan mualece bikin. Yanî hevalê me jî pir têşiyan em nikarîbûn jî tiştekî ji wan bikin. Rastî ev tişt pir me êşand. Ji xwe piştî zindana Aqtanê ji we berê xwe da bajarê Kobanê wê derê jî bajarekî di bin dorpêçê de bû. Ji xwe heta anha jî ev bajar di bin dorpêçê de ye. Li wê derê wê kêlînên çawa jiyan dikirin. Zor û zehmetiyê ku we li zindana Aqtanê kişandin careke din we da berê xwe da bajarê Kobanê we eynî zehmetiyan li wê derê kişand. Erê rast e, piştî em ji hepsa Aqtana jî derketin, em jî birê ketin Kobanî de. Te dît yanî hîsar jî ser Kobanî hebû. Dema em di wê dê de bûn jî, te dît destpêkê rojê destpêkê jî em çûne wê dê dîse şer hebû. Yanî me moziyê xwe girtibûn, me karê xwe dikir. Yanî rastî jî li Kobanî jî tiştê me li Kobanî dît û di her rojava de jî min dît nû gel û şervan bi hevdu re kar dikin yanî şerê şerê gelê şoreşgerî jî dit yanî dihat meşandin. Ji zarokê biçûkê bi heft û dehan sala heta kalê bi heftê salî jî me dît kar dikir. Ama di Kobanî de yanî wek hîsara ser Kobanî bû yanî rastî bajarekî bê av bû. Bajarekî kehrebe jî tê de nîn bû. Ji bo tiştê meselen meîşî wek xwarin, tiştê wilo yanî di Kobanî de pir nîn bû. Ama dîsê jî ew jî wek mesela hepsa Aqtanê bû yanî moralê me moralê me ti carî neşkest. Wexta me gelê xwe jî dît moralê me her timî zêde dibû. Dawiyê de weke şervan sozê te ji vir û şûn de çi ne ji bo bilindkirina asta têkoşînê û taybet sozê we ji bo rêhevalê we yî şehîd? Soza me ji bo hevalê me yî şehîd, em ê ber xwe bidin û em ê tola va şehîda rakin û em ê tekoşîn bikin heta nuqtek xwîn di laşê me de hebe û em ji dev vê axê jî bernadin. Serketin. Gelek spas bo te. Kobanê rewşa Kobanê baş bû. Rastî miletê nakê miletek yanî zêde mutewada bû. Miletkî feqîr bû yanî te yanî him milet û dinya wilo weqa ser me û sibeh zû bû jî yanî her kes çi yekî kesê zanîbû em ê werin hatibû pêşiya me rastî yanî ji Ne bes.